Cudî dema te xweş be, yanî di roja duyemîn de êdî wê encam bên ragihandin ji ber ku roja dawî ye. Yanî rê û resim herwiha plansazî û bernameyên wan di vê festîvalê de ango roja duyemîn wê çawa be? Belê Aras dema te xweş be. Ji xwe îro festîvala duyemîn ya buharê ya xwendekarên Zanîngeha Rojava ye. Ji xwe duh dest pê kir. Bi vekirina axaftina hevseroka karûbarê xwendekaran bi hevseroka zanîngehê ji xwe di roja yekemîn de gelek çalakiyên cûr be cûr hebûn. Yek ji wan jî ku xwendekarên di warê xwarinê de li vê derê xwarin çêdikirin. Dîsa helbest hebûn, pirsên pêşbirka pirsan hebû, çalakiyên hunerî hebûn, gelek hunermenda stran gotin. Îro îro jî roja duyemîn e niha li vê derê xwendekarên beşa hunera bedew li vê derê wêneyan xêz dikin. Her yek wêneyeke xêz dike û piştre jî wê encam were eşkerekirin ka kî di asta yekemîn û duyemîn de bi ser dikeve. Ji xwe di nava vê festîvalê de gelek komên ku ji Zanîngeha El Şerq ya li Reqayê û Zanîngeha Kobanê hatibûn, ew jî bi çalakiyên xwe hunerî beşdar bûn. Bi taybet hunermendek ji Zanîngeha Şerq hatibû, her wiha komeke ku bi cil û bergên Kobanê ku ji çanda Kobanê û jinên Kobanî ye li vê derê bi def û zirne û bi cil û bergên Kobanî û bi dîlanên Kobanî beşdarî şahiyê bûn. Niha hevalê me dîmenan bide şahî bi vî awayî bi coşeke mezin jî berdewam dike. Niha jî bi me re mamoste Beşîr Mela hazir e ku bi xwe jî mamosteyekî zanîngehê em ê bêhtir zanîn ev armanca vê festîvalê ji wî bipirsin. Mamoste roj baş dema te xweş. Baş, roj be dema we jî xweş. Mamoste destpêkê ji me re hinekî qala vê festîvalê bike. Girîngiya wê çi ye ji bo xwendekaran û dîsa armanca we çi ye? Ji xwe ev festîvala sêyemîn e ku tê lidarxistin e. Ji xwe mehrecan û festîval nisbetî netewa kurdî yan jî çanda kurdî me ra karibê ji xwe dispêre ew zargotina kurdî, turasê kurdî. Çawa di her demsalekê de yanî her feslekî de kurdan di wan pêvajoyên berê de hem aliyê ji xwe buharê de Newroz hebûn û Wekî di demsalê dî jî ew mûsimê ku hebûn tim û tim ew komcivîn çêdibûn. Piraniya xelkê beşdarî wê nadibûn, du aliyê wê hebû. Him jî aliyê berhemdayînê bû, him jî aliyê bêhnvedanê bû. Nisbetî me yanî bi taybet ji xwe em zanin Rojavayê Kurdistanê ew pêvajoyên tarî di ser me re derbas bûn, mexabin ku 75 sal ji damezrandina dewleta Sûriye û pêvajoya herî tarî partiyên neteweperest mîna Hizba Be'es ku me nikarîbû mexabin tiştekî wiha li dar xistaya çanda Kurdî jî tevlî çandên pêkhatiye du neteweyê dê hevdu bikemilandana wê tiştekî gelekî lewhayeke bedew û xweşik çêbûye. Em jê pe'r bûn. Bi saya xwîna şehîdan û şoreşa nozê Tîrmehê ev derfet li ba me çêbûn. Ew tiştê ku em jê mehrûm bûn ku em îro karin wan tiştana bi taybet di van pêvajoyên gelekî hesas de ku miletê me gelekî di bin fişarê de ma û xort û qîzên me ku karîbûn xwe ragirin li vê devera ku em di ser hemû amborka amboreyê ew kên ku fişarên ku li ser me aliyê hîsarê de ew xortên me aliyê saykolojî de nefsê wan dirûnê wana di bin fişarê de bûn. Ev festîvalana gelekî girîng in ku hinkî bêhna xwe jî vekin hem jî wek nameyekê di baweriya min de ev nameya hanê ku em dişînin hem ji Pêkhatiyên deverê de hem jî ku ew ê ku pêkhatiya serdest birayên me nî ereb ku em bibêjin kurd ev hezkiriye rengin û hezkisiyê suriştên in hem jî ji dinyayê re ku bibêjin tevî ku em dibin van şert û mercên neyênî de nî jî lê kurd dikarin bedewbûnekê spehîbûnekê bidin rojevê. Festîvalan bi çi awayî reng dikin? Yanî di nav vê festîvalê de çi û çi heye û çi pêşkêş dikin? Tiştê di nav vê festîvalê de yanî yek ji wana meselen berî ana belkî we got pêşbirka helbestê bû. Pêşbirkê çêkirina xwarinê yanî metbexa kurdî ew jî hunereke di aliyê zargotina kurdî de yê. Wekî di pêşbirka ji xwe a ew resim heye ew hunerê bedew tevlê dibe. Ana pêşbirkê ew ê werzişê heye. Yanî bi taybet ew hezkiriyên tiştên ciwan û xort jê hez dikin. Hem bêhna xwe vedikin û hem jî em wek nameyekê an jî em weke em wan folklorê xwe û zargotina xwe em dubare dikin ku xelkê me serwextî wan nabin. Spas dikin. Xweş, spas. Belê Aras ev bû armanca mehrecanê ku bi taybet di buharê de tê lidarxistin da ku ev xwendekar jî bi rengên buharê tevlî van çalakiyan bibin. Tê de gelek çalakiyên rengereng hene. Weke mamoste jî gotî hem bi riya vê peyamekê didin hem jî her xwendekarekî ku çi hezkirin li gel wî heye di riya vê festîvalê de dikare ji bo mamosteyên xwe, ji bo xwendekarên zanîngehê û ji bo gel pêşkêş bike. Bi vî awayî em dikarin roja duyemîn jî bibêjin ji xwe îro roja dawî ye wê encam û nirxandin werin kirin kesên bi serkeftî jî werin xelatkirin. Belê nûçegana me Cudî Elî gelekî spas li ser van agahiyên ku te ji me re ragihandin. Herwiha spasiya me ji bona kê mamoste Beşîr Melenawaf heye ku ev nirxandinê han di derbarê vê festîvalê de ji me re kirin. Gelekî spas.